Yaw tu li birayê min î piçûk mekteba xwe jî qedand, zanengah qediya ne? Wela abê min jî min ew gotibûne biqê îsal naqede ya. Çawa yanî ya? Ê wela çend dersên mane belkî ez bimênim havînê jê zarim mektebê. Ya zoxilî? Erê. Û ez nizam ez ê ji diya min û bavê min re çawa bêjim. Ya tu meraq neke lo, birayê te yê mezin li vir e, abê te li vir e, abê te. Em ê çi ji diya min û bavê min re bêjin, em ê bê ya zoxilî qezenç kiriye. Em karin rastî jî bêjin. Na na ne hewce rastî ye, ya ji xwe fêm nakin. Em ê çima dilê we bihêlin? Em ê bijin ya zoxilî qezenç kiriye, tu meraq neke ez ê hel bikim. Da, çi bû kur kêm? Ev rênas û mekteb neqedandiye. Te heneka dikê. Walla hat got ji bavê min û diya min re ez nabêjim, ez ê wa xapênim, ez ê bêjim min ya zoqilî qezenç kiriye. Ya zoqilî çi ye? Min got heyla pêzewek. Ka di malbata me de tiştekî halo heye? Vêga kî di malbata me vira dike? Got ji xwe diya min û bavê min fêm nakin, ji xwe cahîl in, ez ê wa bixapênim. Wallah wilo got. Weyla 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 bere bavê te pê nehsê a. Na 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 qey ji bavê ez dihêlim ji bavê min re bêjê. Wellahî bavê min pê bihsê ê me bikujê. Bavo ev diya min û Rênaso bûne yek. Bi Xwedê got bere bavê min pê nehsê te dixapênin. Rênaso mekteb neqedandiye.